Her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Li Efrînê binpêkirin û guhertina demografî berdewam e û malên Kurdan bo Ereban têne firotin. Rejêma Esed karwaneke leşkerî şande gundên navbera bajarê Kobanê û Girê Spî de. Rûsya davekirina bingehên leşkerî de li rojhelatê Çemê Feratê berdewam e. Jimareya qurbaniyên ku bi sedema vîrusa korona jiyana xwe ji dest dane gihiştiye bêhtir ji 2000 kesî. Dubare silav. Neşteciyekî Ereb li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dan pêdanê dike ku malek ji aliyê Kurdan malek ji malên Kurdan ji grûpên çekdar kiriye. Neşteciyekî ku di weşana zêndî de li ser tora civakî ya Facebook belav bûye dibêje ku malek bi 1000 dolarê Amerîkî ji grûpê çekdar kiriye da ku malbateke Ereb ji Idlibê tê de bi cî bike. Heman welatiyê Ereb dibêje ku ji ber nakokiyên çekdaran ew mal careke din hatiye vegerandin de ku ew çekdar kesûkarên xwe tê de bi cî bikin. Ji aliyê xwe ve jî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê tekez kiribû ku çekdar avahî û malên Kurdan desteser dikin û bi kêrê didin û kesûkarên xwe yan jî difiroşne wan. بيحط لها باب بيقفلها صارت الشقة له تابعة للفصيل فلان، تابعة للقائد فلان، تابعة لعصابة فلان، خلاص ما بتسترجي تفوت عليها. قديش بدك فروغة خيو؟ بده 1000 دولار. حملنا حالنا قلنا لهم أخي هذا الزلمة طالب 1000 دولار ليسكننا هالعيلة. تفضل بيت الزلمة وقلنا له هي 1000 دولار، ودقينا للعائلة من الريف الإدلبي قلنا لها تفضلي على عفرين لقينا لك شقة تعالوا اسكنوا. طب اجت جماعة، مين جماعة مين؟ هذا بيقول لي الشامية والثاني بيقول لي قبسو وهذا بيقول لي تبع قبسو وهذا قائد الأمنية وهذا قائد ما بعرف شو. طب حمل لك كم مرة فوت لي اياهم على قلب الشقة، خير ان شاء الله كله خير. جينا لعند الزلمة قلنا له حبيبنا اجت العائلة بدها تسكن يلي اشترينا لها البيت والعائلة بالشارع والافنديين فوتوا عائلة على قلب البيت، شو نساوي؟ قال انا بعتك. Temaşevan hêja vîdeoya vî welatî Ereb ku behsa kirîna şuqeyan li Efrîna Rojavayê dikirê ku dine malbatên Ereb yê bajarê Idlibê wê li rûpela Arkê sefha Arkê di Facebookê de were danîn. De jî bêhtir guh bidinê de. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de berdewam in û rêxistineke mafnasa Sûrî eşkere kir ku hin grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriyê ya demkî ya opozisyona Sûriyê ve bacan li ser Kurdan bi tenê li deverna Kurdî li Efrînê disepînin bê ku bacên wan li Ereb li ser heman li ser Ereban li heman deverê werine bicîkirin. Rêxistineka mafnasa Sûriyê eşkere kir ku hin grûpên çekdarî bacan li ser Kurdan bi tenê li deverna Kurdî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê disepînin, bê ku bacên wan Erebên li cî bûne li xwe bigirin. Di raportekî de roja Şemiyê 22 Sibatê rêxistina bi navê Sûrî ne ji bo rastiyê û dadweriyê ango Sûriyon min eclil heqîqa wel edala got ku grûpa çekdar ya bi navê Suleyman Şah û nas kiriye bi navê El Emşat zorê li xelkê dike wan neçar dikin pareyan ji 200 ta 400 dolarên Emrîkî bidin. Wekû baceyekî sepandiye û li gorî milkên welatiyan bacan disepînin û eger heye ta bi 700 dolarî ji wan bistînin. Amaje kir ku ew bacên Emşat sepandiye derbederên Ereb li xwe nagire. Di vî derbarî de karmendekî rêxistinê ku di çarçoveya belgekirinê de kar dike ji malpera Smart re ragihand ku ew bac li ser welatiyên Kurd li Şiyê bi awayekî bêserober têne sepandin û bi taybet werzê çinîna zeytûnan de zêdetir dibin. Heman jêderê serbar kir ku grûpa El Imşad di binpêkirinên xwe de berdewam e û jin û mêrên malbatên Kurd yên bi temen ku ciwanên wan di malê de tune ne, neçar dike pêşwaziya malbatên Ereb yên derbeder di malê xwe de bikin û li aliyekî din hin malbatan ji malên wan derdixin û berdidine wan bi hênceta ku pêşwaziya derbederan kirine û rê nedane wan vegerine malên xwe ta ku wan neçar bikin zêdetir ji 800 dolar yan jî bêhtir pêşkêşî El Imşad bikin. Serbarê dizî û talankirina kelûpelên malê û bi taybetî alavên elektrîkê. Jêderê her wiha amaje kir ku grûpa El Emşat digirê bi ser malên welatiyên Kurd yên ku red dikin bac û pereyan bidin û wan zîndan dike û piştre beramberî pereyan cardî wan serbest berde. Serbarê ku heman grûpê destê xwe daniye li ser proseya çandiniyê bi giştî li deverê û cotkara neçar dike beramberî çandina xwe ji 20 ta 25 ji sedî bacan bidin. Serbarî ku destê xwe daniye li ser piraniya zeviyên komilkên endamên HSD'ê ne yan jî ji welatiyên ku piştî kontrolkirina Tirkiyê grûpên çekdar ji Efrînê re derbeder bûne, zeviyên wan jî hatine desteserkirin. Bi amadebûna hemû endaman Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li bajarokê Girkêlegê yê ser bi Dêrka Rojavayê Kurdistanê ve civîna xwe li dar xist. Di civînê de beşdarbûyan xuleke bêdeng li ser canê pakrewanên Kurd û Kurdistanê di serî de Barzaniyên Emir rawestiyan. Her wiha endaman li ser hevdîtinên dîplomasî yên ENKS'ê axivîn û bilind nirxandin. Endamên xwecehiya Girkêlegê bang li PYD kir ku bi hoşmendî danûstandinê bi mijaran re bike û xwe ji hewlên pûçkirina gavên nêzîkbûna helwêsta Kurdî dûr bixe. Di dawiya civînê de beşdarbûyan tekezî jî kir, Tekezî ji amadekariyên xwe li ser darxistina û vejandina bone û helkeftên meha Adarê kir. Piştî rêkeftina navbera Qesede û rejîma Sûriyê de di sêzdehê cotmeha borî de ji wê demê ve û hêzên Rûsî hevalbendên rejîma Sûriyê dest bi avakirina bingehên xwe kiriye, Ya herî dawî jî xaleke leşkeriya nû li gundwarê Reqqayê ava dike. Hêzên Rûsî di avakirina xalên xwe yên leşkerî de li rojhilatê Çemê Feratê berdewam e. Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku kerwaneke leşkerî gehişt gundê El Tirfawî yê gundewarê Reqqayê ji bo xaleke leşkerî nû li wî gundî ava bike. Her di vê derbarê de Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan doh ragihand bû ku hêzên Rûsî li derdora bajarê Zirganê ya bi ser gundewarê Hesekê ve xaleke leşkerî nû ava kir. Avakirina xalên leşkerî yên Rûsî di demekî de tê ku nakokî di navbera hêzên Rûsî û hêzên Amerîkî de berdewam e û her dem û demekê hêzên Amerîkî rê li pêş hêzên Rûsî digire da ku derbas nebe. Hebûna hêzên Rûsî li rojhilatê Çemê Feratê hat piştî rêkeftina Qesedê bi rejîma Sûriyê re, ew jî di sêzdehê cotmeha borî de. Piştî ku Serokê Amerîka Donald Trump biryar da ku hêzên xwe ji rojhilatê Çemê Feratê vekişîne û bingehên xwe vale bike. Ji ber vê yekê hêzên Rûsî li wan bingehan bi cî bûne. Li gorî ku rojnameyên cîhanê dibêjin Amerîka dixwaze zincîrek rêkarên leşkerî, siyasî, diplomasî, aborî li dijî rejîma Esed bigire ber, ew jî da ku rejîma Esed ji hemû rûwan ve dorpêç bike û bi taybetî dema ku projeyasaya Qaysar bikeve warê bicîkirinê de. Ji dema ku Amerîka derbasî nava xaka Sûriyê bûye û heta weke niha berdewam şirovekarên siyasî dibêjin ku stratejiyeta Amerîkî li Sûriyê ne zelal e û di heman demê de çendîn lêdwanên rojnamevanî û raport û gotar li ser stratejiyeta Amerîka li Sûriyê hatine nivîsandin. Li gorî ku rojnameyên cîhanî dibêjin Amerîka dixwaze zincîrek rêkarên leşkerî, siyasî, diplomasî, aborî li dijî rejîma Esed bigire ber, ew jî da ku rejîma Esed ji hemû rûwan ve dorpêç bike, bi taybetî dema ku projeyasaya Qeyser bikeve warê bicîkirinê de. Her wiha rojname û jêderên ragihandinê dibêjin ku Amerîka li Bruksela paytexta Belcîka di meha Hezîrana bê de wê fişareke yekcar mezin li ser rejîma Esed bike ku wê projeyasaya Qeyser bixe warê bicîkirinê de û mercên dîtina rolê di dubara avakirina Sûriyê de bide xuyakirin û egera rûbirûbûna leşkeriya Ewropî-Rûsî heye, wê biryara gihandina alîkariyên mirovî bo Sûriyê dirêj bike. Ji bo rûbirûbûna stratejiyeta Rûsiyê li Sûriyê Amerîka rû ya Ewropa kiriye da ku rolekê di rêgirîkirinê li stratejiyeta Rûsî bibînin. Amerîka dibêje ew naxwazin rejîmê li Sûriyê biguherin, belku ew dixwazin reftarên rejîmê biguherin ku wateya guhertina reftaran li gorî pênaseya Amerîkî ew e ku nabe rejîm ewlehiya welatên cîran têk bide, nabe rejîm piştevaniya terorê bike, nabe rejîm bibe metirsiyek li ser hevpeymanên Amerîka li deverê û pêwîste rejîm dev ji çekên kîmawî berde û keş û hewa bo vegera penaber û derbederan bo ser zêdên xwe were dabînkirin. Di dawiyê de jî berpirsyarên di ber tawanên cengî de li Sûriyê werine sizadan. Weke jêderên ragihandinê didine xuyakirin ku pêwîste rejîma Sûriyê tevaya mercên Amerîkî pêk bîne, çi di dema niha de yan jî di pêşerojeke diyarkirî de. Amerîka bi bicîkirina projeyasaya Qeyser dixwaze rejîma Esed dorpêç bike û Amerîka wê tevaya welatên ku alîkariyan pêşkêşî rejîma Esed dikin yan jî welatên ku di pêşerojê de Wê alîkariyan pêşkêş bikin siza bide û Amerîka têkçûna rewşa Lubnanê weke derfet zanî da ku bandora aborî li ser rejîma Esed dirûst bike, kariye nerxê lîreya Sûrî gelekî kêm bike li himber dolarê Amerîkî. Ji rûyê siyasî ve Amerîka peywendiyan bi opozisyona Sûriyê dike û li gel derbeder û penaberên Sûriyê di peywendiyê de ye, ew jî da ku yekrêziyekê dirûst bike. Her wiha li gel welatên piştevaniya opozisyona Sûriyê dikin di peywendiyê de ye. Ev pêngav hemû ji bo dirustkirina fişarê ye li ser rejîma Esed. Piştevanîkirina Amerîka ya dawî ji bo Tirkiyê li bajarê Idlibê dikeve çarçoveya stratejiyeta Amerîka li dijî rejîma Esed. Belê temaşevanê ja ji bo gotûbêjeke bêhter li ser stratejiyeta Amerîkî bi taybetî li Sûrî zê berê xwe bidime cem şirovekarê siyasî birêz Ebdurehman Gelo. Birêz Ebdurehman weke di raportê de jî hat stratejiyeta Amerîkî gelek xal û rê li xwe digire da ku dorpêçekê li ser rejîma Esed dirust bike û fişarê lê bike. Lê ez ê ji wê çendê dest pê bikim dema ku dibêje wê dorpêçan bicin leşkerî, kara leşkerî li siyasî, aborî. Yanî Amerîka ji ber çi veqan rêyan bigire ber heta ku rejîmeke weke Esed bide erdê ku bi xwe jî li ber herfandinê ye eger Rûsya piştevaniyayê neke. Belê, spas. Di baweriya min de Sûriya wekû em ê dubare bêjin dabişkirî ye. Yanî ev ên ev tiştê ku di raportên de hatîn gotin belkî li rojhilatê Firatê bên tetbîqkirin li rojavayê Firatê wê spartî Rûsya bin. Yanî wekû nav û nîşan wekû enawîn rast e wilo tên gotin, Hezîrana bê civata dewletên bexşpêdan yê manhîn ku ji bo Sûriyê rast e yanî Ewropî û Amerîkî bi hev re mutefiq in rê lê bigirin ji bo nekevê xizmeta rejîma Sûrî de eva rast e û ewa ku bi nav dikin Sinduq el Ezle yan jî sebeta derî girtî ku Sûriya bêxinî hemû damarên aborî li rejîmê bigirin ew jî wê rast bê Ji ber ku Emrîkî li Rojhilatê Feratê stratejîya xwe hêdî hêdî bi rê ve dibin û bi awakî wek dibê teknîkiyek bilind pêş de dibin û bi têgehiştin bi li gel Rûsya û têgehiştin jî li gel Îsraîlê li aliyê başûrê Sûriya wê yanî tiştekî ne mutefeq Rûsya û Amerîka li ser hev li Sûriya belkî tefasîla de hin tiştê biçûk mabin lê di xetê pehn de Rûsya û Amerîka bi temamî li ser musteqbelê Sûriya li ser duweroja Sûriya bi hev re mutefeq in. Baş e birêz Ebdurehman te got ku ev stratejîta Amerîkî wê bi tenê li rojhilatê çemê Feratê bi cî bê. Wateya gotina te ev stratejîta Amerîkî kar û xebata Amerîka ne ji bo rûxandina rijêma Esed e ne ji bo jinabirinê em bêjin ji ber ew e stratejîta xwe rojhilatê çemê Feratê bi cî bike û te got ku rojavayê çemê Feratê wê radestî Rûsya bike. Rûsya wê heman stratejîta Amerîkî ya ku Weke ew dibêje rijêm dorpêç bike û ji nav bê wê bi cî bike. Ez dixwazim yanî wek tu yê bênim bîra me hemû. Dengê Îranê nayê, kêm bûye. Belê. Dengê Tirkiye jî kêmtir dibe. Yanî berî niha jî me got hêdî hêdî du deng dimînin, yanî du proje dimînin. Li min behsa Rojhilatê Firatê kir. Belê. Ez mecbûr mecbûr bînim bîra xwe 2018 ew kiyanê li Behr el Ehmer wextê ku li dewleta li Seûdiyê li Riyadê hatî ragihandin li Dêsemberê bû weke ku tê bîra min. Se wek dibê bi serokatiya Misrê û Seûdiyê ew kiyanê li Behr el Ehmer digihê Rojhilatê Feratê. Yanî ji Sûdanê dest pê dike piştî hilanîna Beşîr û di Misrê re derbas dibe û Siûdiye û Urdun û dewletê Xelîc digihê evana hêdî hêdî pêk tên. Yanî ew têgehiştinê ew têgehiştinên Emrîkî û û Rûsî li ser tefasîla Belkî belkî tiştin biçûk mabin lê yanî nema yanî wek dibê nayê bawerkirin û du dewlet em hûn ha em wek dibê bi çav dibîn li bajarekî dewriyatê Rûsî û Emrîkî dimeşin di bajarekê de du dewletê mezin in û ti mişkile jî carna du şexs wek dibê nakokî çê dibin lê lê çawa Rûsya û Amerîka di yek bajarê de dewriyatê wa bi hev re digerin yan li ser şopekê digerin, ev e tefahumek heye yanî nabe em bêjin wela wê Rûsya Amerîka wê rêgiriyê li projeya Rûsî bike, na ez dibêjim tefahum Rûsî Amerîkî heye û tefahum li gel Îsraîlê jî heye û tefahuma li gel Tirkiyê tenê ji bo pkk bû, tefahum li Tirkiyê yanî ji bo Yanî hinekî em zelal bin, rola Tirkiyê li bakurê Sûriya wê tune bê, wê bazara deverên kurdî vegerê plana Welîd Faris ya ku berî demekê jî we kiribû mijara axaftinê. Baş e birêz Evdirehman. Ew keyan çi ye ku tu dibêjî ji Sodanê wê dest pê bike heta ku bigihê rojhilatê Çemê Feratê? Ew çi core keyan e ka te behs kir? Ew kiyan, ew kiyana Behra Sor e, navê wê bi nav kiriye. Ew wek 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 armanc û hedef ê wê kiyanê inu seqamgêrî û aramiyê li deverê bênin meydanê. Ji bo wilo ev meselên geşepêdanê yê Rojhilatê Feratê wê cuda bin ji Rojavayê Feratê. Dewletên Xelîcî û Seûdiyê Wê bi xwe bigirin, wê alîkarê Amerîka û proja Amerîkî bin ku karibin meselê temwîlê û perepêdanê bidin meşrûê Amerîkî, ew jî cuzek ji aramî û seqamgêriya deverê ye, yanî ji Sûdanê û heta Kurdistana Başûr û heta Rojhilatê Feratê ev hemû mintîqet nifûz Amerîkî ye, wê bi alîkariya dewletên Xelîcî û temwîla dewletê Xelîcî û Siûdiyê bê. Baş e birêz Abdurehman. Amerîka di wekû di stratejiyetê de wê de hatiye ango ku di raporê de hatiye dibêje Amerîka naxwaze rejêma Esed biguharê belkû dixwaze reftarên wê biguharê û li gorî mefhûmê Amerîkî guhartina reftaran yên rejêm ew e ku nabê ewlehiya welatên cîran têk bide, nabê piştevaniya terorê bike. Navê rijêm bê metirsiyek li ser hevpeymanên Amerîka li deverê û pêwîsta rijêm dev ji çekên kîmawî berdê, keşûhewayê ji bo vegera derbider û penaberan dabîn bike û di dawî de jî berpirsyar in di ber tawanên cengî de werine sizadan. Gelo ev qamercên Amerîka ku danîne rijêma Esed çi niha û çi pêşerojê de wê karibe wiha bi cî bike heta ku Amerîka jê razî bên bêjin? Di baweriya min de evana wekû hokar in yan jî esbabê destêwerdanê ne. Yanî Amerîka dizane ku rejîma Esed nemaye. Amerîka dizane ku rejîma Esed destê Rûsya de ye weke lîstka eyn lîstkekê ji va lîstkê zaroka. Yanî Amerîka dizane ku biryara Şamê li Moskwa. Amerîka hemiyê dizane. Ji ev va meselê biçûkê teknîkî dihêlê ji bo karibê teamulê pê re bike, ji bo karibin destêwerdanê û wek dibê gengeşe bikin, karibin çawa bi hev re tefahumata bikin Rûsya û Amerîka. Meselê çekên kîmawî, tefasîlê meseleyên çekên kîmawî li cem Rûsya ye û Rûsya jî bi rêya xwe Ew tefasîlê cih û heger hebûna wan çekan jî. Di dîsa Amerîka hemiyê dizanê û wek dibê mesela rejîmê ne mesela reftariye yanî em bêjin silûkiyê biguherê yan neguherê, silûkiya rejîmê bi xwe jî di destê Rûsya de ye û Amerîka vê dizanê îro rejîm meselek şeklî maye yanî rejîm bi xwe jî şeklî maye yanî navê wî yanî heta navê wî çi nav jî bê Lê rejîm ew rejîma ku di destê Rûsya de çi navî lê dike Rûsya jî wê wek xwe nav lê bike, navê wî Beşar bê, navekî dî bêne, navekî yanî her ew rejîm e, her ew muesesat û ew dezgeh in di destê Rûsya de ne û spartî Rûsya ne bi tefahum li gel Amerîka. Baş e birêz Ebdurehman zê vegerime gotina te ya ewil Rojhilatê Çemê Feratê û stratejîta Amerîkî yê li wir bicî bê. Gelo duê stratejîta Amerîkî ya ku weke tê dibêjê biryar e li Rojhilatê Çemê Feratê bicî bê çi ji bo Kurdan hatiye diyarîkirin an Amerîka çi bo Kurdan amade kiriye di wê stratejîtê de ye ku biryar e bicî bibê? Bi baweriya min doza kurdî ne tenê girêdayî ye belkî cuzek ew yek perçe ye ji projeya Emerîkî. Yanî Emerîka nikare projeya xwe Bibe serî bêyî ku xurfet emeliyat jê re hebe, bêyî ku miletek piştgêr be jê re, miletê deverê, bêyî ku cografyek jê re hebe, ew cografye jê re hazir be karibe tê de tevgerê bike. Ew cografye û ew milet em navê bikin cografya siyasî tenê miletê kurd e. Miletê kurd wekû qediye, wekû erd, wekû ax, wekû cografya cuzek ji meşrûeyê Emerîkî ye. Ji ber wilo berjewendiyê Kurde tevî di meşrûeyê Emerîkî de ne û ne li dijî meşrûeyê Emerîkî ne. Belkî yekcaran carna dîsa me em ê bînin ziman yekcaran tektîka wan û stratejîya me li dijî hev rast tê lê wek dibê dawî dawî em cuzek ji meşrûeyê Emrîkî ne, me em bixwazin em nexwazin em ne cuzek ji meşrûeyê Rûsî ne û ne jî yê rejîmî ne û tecriba me bi hev re heye û Emrîka bi xwe jî wek dibê niha jî li gorî rapora we wek dibê silûkiya xwe guhertiye di deverê de piştî wek dibê tesdîqa qanûna Qeyser û Emerîka Li Kurdistana Iraqê jî hem wek dibê berî niha jî em dîsa tênin bîra xwe ji bo tişt ji bîra me neçin zakîra me hinekî carna zeîf e. Berî niha me gotiye saha Sûrî û saha Iraqî yek sahe ne, ne du sahe ne. Ji ber nefsa enasirê sîraî di her du di her du meydana de wek hev in, di her du gorepana de yek enasir in. Berî du roja ne berî du roja berî yek rojê Wextê Pompeo bi Elawî re iştexilî got Herêma Kurdistanê nayê tecawizkirin, mukewinê ew pêkhata Sinî jî nayê tecawizkirin. Yanî Amerîka hişyar e ji ji emeliya siyasî li Bexdayê re, Amerîka hişyar e ji tevgera Rûsî yan ji hişyar e ji hemû tevger û liv û gera ku dibê di mentiqê de Amerîka ne raza ye û wek dibê di bin kontrola Amerîka de her tişt tê kirin. Baş e Birêz Ebdurehman. Li gorî ku te da xuyakirin Tirkiye tu rola wê di rojhilatê Çemê Feratê de namêne, dengê Amerîkayê herî bilind û stratejiyeta Amerîkî. Di vir de li gorî wê stratejiyeta Amerîkî rewşa Serêkaniyê Girê Spî ku bi her du rojhilatê Çemê Feratê ne, Efrîn dikeve rojavayê Çemê Feratê de. Rewşa her du bajaran çarenivîsa wan li gorî wê stratejiyeta Amerîkî wê çi be eger tu rolek ji bo Tirkiya li navçeyê namînî? Bi baweriya min nêzîk û ne dûr di bin çi nav û nîşanê de bê eger xita ew plana Welîd Faris herê serî yan jî bi navekî dî bibê wê deverên kurdî ji destê Tirkiyê werin derxistin. Yanî Efrîn jî û Serê Kaniyê jî û Girê Spî jî Eger Girê Spî piraniya xwe belkî ne Kurd in Ereb in jî lê wekû cografya bi hev de tê girêdan di bin yek meşrûî de têne pîvan û têne çareserkirin. Çareseriya wê devera Bakurê Sûriyê hemû yek çareserî ye û wê tiştek di destê Tirkiya de nemînê ji ber Emerîka biçûka nake şirîk ji xwe re. Ev kurt kurmanciya gewr. Yanî Emerîka. Tirkiye nake şirîkê xwe. Erê Rûsya şirîkê wê Rojavayê Firatê dayê lê hin tefahumata wê li gel Tirkiye bike ji mesela pkk heta ji mesela pkk jî baş baş yanî xîlafat çêbûne Amerîka hinekî ji wê jî wek dibê vegeraye ji ber Tirkiye gavên xwe zêdeyî xwe tavêje yanî heta li Idlibê pkk nîne. An jî li Lîbya pkk nîne yanî li bin di bin çavdêriya civata navdewletî de Tirkiye gavên împeratorî tavêje. Ew gavên împeratorî wê ne mesmûh bin jî re Tirkiye divê di hundirê sînorê dewletî de di sînorê dewleta Tirkiye de çareseriya mişkilê xwe yan krîzeyên xwe yên Nav xwe bike. Krîza Tirkiye eger li gel pkk heye li nava li nava Tirkiye de çareser bike ne li derveyî sînorê Tirkiye û ez bawer nakim Tirkiye bimîne nêzîk jî ez bawer nakim 2020 ev 2020 em tê de herê bi dawî bibe û Tirkiye di bakurê Sûriya de bimîne. Yanî ta dawiya 2020 Tirkiye de Eva baweriya min. Namîne. Eva baweriya. Baş e. Birêz Abdurehman, madam bi vî rengî ye weke ku tu şirove dikî. Bêguman rêveberiyek divê ji wê navçeyê re were destnîşankirin û avakirin. Kurd beşê wê çi bê tê de di wê rêveberiya Rojhilatê Çemê Feratê de û piştî derketina Tirka weke ku tu dê xuyakirin. Û ev Nelihevkirina kurdî ku here ku berê wa li aliyekî ye, pişta wa leba, pişta berê wa li hemû bijardeyekê ye, bes bijardeya nêzîkbûnê pişta xwe lev dikin. Ew ê çi bandorê bike li wê rêveberiyê û berî ku bandor bike rêveberî wê bi çi rengî be? Belkî tefasîl ne ez û belkî ne ne xeyrî min jî karibin tefasîla bêjin, tefasîl hinekî zehmet in mirov karê tewequeyan tekehan bikî. Lê xetê pehn mirov karê bêje Amerîka wê teamulê li gel tabloyek nû re bikî, Amerîka wê tensîqek bilind li gel Serok Barzanî re bikî. Ew tensîqa Serok Barzanî û Amerîka li bo rêvebirina deverê Wê meselek serete bê yanî wek dibê ewa ew ê cihê girîngiyê bê. Bes tefasîlê wê pêkhatên deverê hemû wê şirîkê rêveberiyê bin. Projeya Mezlûm Evdê ewa projeyek Emerîkî ye ne projeya Qendîlê ye û ne projeya rejîmê ye û ne projeya Tirkiyê ye ji bo wilo tu dibînî carna aliyên meyldarên Tirkiya li dijî wê disekirin û aliyên meyldarên rejîmê jî li dijî wê disekirin û meyldarên Îranê û û wek dibê terefê dijî li dijî wê disekin proje Emerîkî ye. Ew proje Mezlûm Ebdî ew proje wê herê serî ew proje bi agahdariya Serok Barzanî ye, bi agahdariya Herêma Kurdistanê ye. Herêma Kurdistanê wê rolek bilind di rêvebirina vê projeyê de wek dibê dewra wê hebe. Tefasîlê bi rêvebirinê û çawa bi rêve bi yan hêzên dî em zanin Tabloyek nû em zanin teamulek nû wek dibê lê bi çi rengê tefasîl ewana wek dibê bersiva we belkî li cem me nebê. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo ku tu li gel min bûyî gelek spas. Navendên tenduristî yên cîhanî dawîn amara qurbaniyên tûşbûyên vîrusa korona belav kir û li gorî amara hatî belavkirin jimareya tûşbûyên vîrusa korona gihiştiye 75,220 kesî. Roj bi roj û jimareya qurbaniyên veyrosa korona di zêdebûnê de ye. Li gorî dawîn amar jimareya qurbaniyên ku jiyana xwe ji dest dane 2000 kes derbas kiriye. Navendên tenduristiyên cîhanî dawîn amara qurbaniyên tûşbûyên veyrosa korona belav kir û li gorî amara hatiye belavkirin jimareya tûşbûyên veyrosa korona gehiştiye 75,220 kesî. Ji wê jimareyê bêhtir ji 74,000 li welatê Çînê ne. Her wiha navendên tenduristiyên cîhanî dana zanîn ku jimareya tûşbûyên veyrosa korona ji dervî welatê Çînê gehiştiye 897 kesî. Li ser van welatan têne dabeşkirin, Sengafora, Hong Kong, Yaban, Tayland, Kurya Başûr, Malîzya, Taywan, Elmanya, Vêtnam, Ustralya, Emerîka, Ferensa, Mekaw, Brîtanya, Keneda, Îmarat, Hindistan, Îtalya, Filipîn, Rûsya, Îspanya, Belcîka, Kambodya, Misir, Iraq, Îran, Finlenda, Nîpal,. Srî Lanka û Swêd. Ji alê xwe ve Wezareta Tenduristiya Iraqê jî ragihandiye heta weke niha pênc haletên tûşbûnê bi veyrusa korona hatiye tomarkirin. Yek ji wan li Zîqare û çarê din li Kerkûkê ne. Weke navendê navborî dana zanîn heta weke îro 2012 kesan bi sedema veyrusa korona jiyana xwe ji dest dane. Ji wê jimareyê welatiyekî Filipînî, welatiyekî Hong Kong e. Welatiyekî Yaban e û şeş li welatê Îranê ne. Tevaya qurbaniyên din yên ku jiyana xwe ji dest dane xelkê welatê Çînê ne. Her wiha di xeşteya navendên tenduristiyên cîhanî hatiye belavkirin 14534 tûşbûyên veyrusa korona li welatê Çînê ji veyrusa korona hatine çareserkirin bê ku derman ango dijeveyrûs bidine naskirin. Weke raportên tenduristiyên cîhanî dane zanîn ku veyrusa korona metirsî li ser 60 ji sedî ji cîhanê dirûst dike. Eger dijeveyrusa korona newê dîtin, wê demê rewş roj bi roj wê berev xirabûnê ve biçe. Rêxistina Almanya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera heştan ya şehîdbûna serkirde Nesredîn Berhik endamê Polîtbûroya PDKS û pakrewanê gotina rastî û kurdayetiyê Roja Yekşema borî li Êsne, Almanya vejand. Di merasîma de nûnerên hejmarek partiyên Kurdistanî û çalakiyên sivîl û kesayetiyên niştîmanperwer beşdar bûn. Bi wê bonê Nafa Beyrowan demê Polîtbûroya PDKS'ê gotarek pêşkêş kir. Herwiha Mehmûd Birhik gotina malbata şehîd Nesredîn Birhik pêşkêş kir. Serbarî hejmarek gotar ji aliyê ENKS û Partiya Demokrata Kurdistan, Êran û Hevkarî û Yekîtiya Nivîskarên Kurd hatin pêşkêşkirin û Helbestên neteweyî jî hatin gotin û Koma Narîniya Folkloriya Kurdî jî beşdariya merasîmê bû. Erkekî netewî wefadarî bo xwîna şehîdê serkirdeya şehîd Nusredîn Birhik endamê Mekteba Siyasî ya Partiya me Partî Demokratê Kurdistanî Sûriye ku em her sal wekû vê rojê li bîra xwe bînin wefadariya wî Wekû ku em dizanin Şehîd Nusredîn xudan karîzmeyeke taybetmendiyeke xwe hebû li deverê. Destpêka şoreşa Sûrî de rola wî bi girîngî li deverê hate xuyakirin li seranserî Kurdistana Sûriye û bi taybetî li devera ku ew tê de jiya yanî Dêrikê hetanî ku bigihê Qamişlo û Serêkaniyê û Hisiça. Şehîd Nusredîn Hecêkirê welat û miletê xwe bû. Di xweşî û nexweşiyên xelkên deverê de beşdar bû. Ji ber vê yekê jî xudan roleke giring bû sebaret pêkhatên deverê. Beşdar bû di çareserkirina alozî û nexweşiyê wan de. Destpêka şereşa Sûriye bû wekû lêveger sebaret tevgera siyasî. Her wiha li ser astê partiya xwe jî xudan biryar bû. Ew biryara xwe Bi mêranî dişopand. Ji ber vê yekê çendê ev pesnê henekê lê hate gotin ku xudanê gotina rastiyê ye. بەڵام ئەوڕۆ هاوڕێ و هاوسەنگەرانی کاک نەسرەدین لە ڕێبازی ئەودا کۆڕ بەڕێوە دەبەن، یادەکەی بەرز ڕادەگرن، باس لە ئامانجەکانی دەکەن و بەڵێنی بەردەوامیدان لە ڕێبازی پڕ سەروەری دەدەن. Ma hiş nayê serê te Kurdê serhişk û nezan. Tu nêçîra xelkê ye millet te kir perîşan. Bêhtir ji sed zerîpoş û otomobîlên leşkerî derbasî gundên navbera her du bajarên Kobanê û Girêspî bûn. Ji derna xwecihî ji erkê re ragihandin ku du demjimêr yazdehê pêş nîvroyê keraneke leşkeriya rijêma Sûriyê ku bêhtir ji sed zerîpoş û tank û otomobîlên leşkerî pêk dihat derbasî her du gundên Xezelî û Pîr Erebî bûn. Ev karwane di ev karwan di demekî de tê ku liv û tevger û topbarankirina çekdaran ji deverê re bêhtir bûye. Ji bo zanîna bêhtir zanyariyan derbarên şer û pevçûnên bajarên Girê Spî û herwiha pêşhatên bajarê Kobanê û wê deverê bi giştî zêberê xwe dimecem çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanê Pîrkal dembaş çi pêşveçûnên nû li cem te hene ji duh ve heta weke îro çi pêşveçûn çêbûne û çi pêşhate hene? Silav ji we re temaşevanê we re eger dengê min baş tê we ye. Belê kerem ke Pîrkay. Yanî rewşa Kobanê de dihi dewleta Rûsî Tirkî derbas bû Kobanê di gundê Aşmê de. Gundê Aşmê de derbas Gundê Çarexlî, Baran Dikimdaş û Selîb û Xurxurê û Buban û Siftek û Şehîr û Wîzayê Sîsanê û Qulê û Qereqoyê. Va dewriya bi çar. Yanî ew ê tirkî û çarê rûsî bû û di balafirê rûsî dê rabûn. Va tiştê ku li Kobanê li ser dewriya ku we li ser ew kiriye. Tiştê ez bêjim jî yanî va cara yekemîn e piştî ku yanî Tirka dewriya bi Rûsya re muqatae kiribû. Va cara yekemîn e piştî ew şerê Idlibê ku bûye yanî di Kobanê de dewriya ya yekemîn e de ew dibêjim. Tiştê ku li ew e dibe li Girê Spî û Eyn Îsayê di rewşa ew ê de em bibêjin ê Eyn Îsayê de li ser riya M4 em bên M4 li wir gelek gund tên ewkirin yanî şer di orta pir ew dibe di orta rejîma Sûriye de û ser ew ê yanî Artêşa Niştimaniyê Sûriyê ew yanî mûşekê di orta wan de yanî ji aliyê rejîma Sûriyê de ve davên wan ew ew jî davên rejîma Sûriyê pir yanî Qesedê em divên pir tê de nuqatê Qesedê tiştê Qesedê pir yanî fesailana nuqatana îstihdaf nakin xuya ye ku tiştê dixwazin mesaj digihînin ew e yanî digihînin rejîma Sûriye. Sê roj heya çar roj ne şer di orta rejîma Sûriye û orta Artêşa Niştimanî Sûriye Fesailê Eskerî li hêla ew ê dibe li hêla Çelebiyê gundewarê Kobanê de var ya çarayê şer di orta wan de dibe lê di encamê de tiştekî belê tune ye ji her du ewan nabên ka çiqas birîndar heye çiqas kuştî heye çi zirar heye. Şerê ku dibe li Girê Spî de li gundê gundewarê gundewarê Girê Spî de pir dibe yanî ji Pîr Zinar de dest pê dike heya Qiz Elî Sewamehê ew ê Şerigragê de şer di orta rejîma Sûriyê û ew ê de dibe orta Artêşa Niştimanî Sûriyê de dibe. Rûsî di vir de çi ye? Rola wan çi ye? Tiştê ku yanî şer dibe em dibên pir orta rejîma Sûriyê de û orta yanî Artêşa Niştimanî Sûriyê Qesedê di vî alî de ne beşdar e pir yanî. Di Mimicê de yanî di Mimicê de dîsa ew şera dibe di orta rejîma Sûriyê de û di orta ew de Artêşa Niştimanî Sûriyê de. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanî ku bi me re bû. Niha jî berê xwe bidime cem nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi me re ye û behsa kêşeya birîna avê bike ku ser bajar hatiye birîn. Dara çi zanyarî cem te hene kerem bike. Dara eger dengê min dibihîze kêşa avê ya ku çê bûyî li bajarê Hesekê tu bêhtir ronahiyê bixê ser de. Kerem bike. Belê spas ji bo te Zinar. Ji xwe doh yanî li pirsgirêka avê a ku li Meheta Elok li serê kaniyê çêbûyî hêzekê Tirkî, leşkerên Tirkî derbasî vê mehetê bûn û berra wan dan berra van Karmendê ku li vê mehetê kar dikin ku derkevin rê da wan ku derkevin. Ew karmendana karmendê hikûmeta Sûriyê ne. Ew her sê roja her sê roja li wir dimînin. Piştî sê roja werdiyek din dikeve şûna wan de vî hawî berdewam e. Ev evana çilo dirin heta digihên elok û werdiya wan tê guhartin. Ji xwe bi riya hêza Rûsî wan dibe û tînî. Ji xwe rejîm nikare bigihê wir û her wiha rêveberiya xweser jî nikare bigihê wir. Bi rastî tişta li ber destê me yanî aniha av bi carekê qut kirine li ser bajarê Hesekê ji xwe avaya dire ser bajarê Hesekê jî û bajarê Til Temirê jî. Piçkî metirsî çêbûye di nava xelkê de ku ev mesela hanê berdewam bike û ev mesela qutkirina avê jî bi rastî xîlafatên siyasî ne yanî bêhtir orta Rûsyê û Tirkiyeyê wek zixtekê siyasî dike li ser Rûsyê. Li vir milet bi rastî metirsîn çêbûye îcar li vir wê çara wê çi be yanî çara wê yanî yanî ev mesela hanê tê holê gelo wê a wê xelk wê çawa jiyana xwe berdewam bikin ya bira yanî ez dibêjim tiştê yanî çara anha a îsafî li ber desta yanî wê dest pê bikin wê wek sarincê avê bê pere li ser taxên taxên bajarê Hesekê bê belavkirin wek helek îsafî yanî ecele. Bi rastî ev jî ev jî yanî gelkî zehmet e ji ber bajarê Hesekê bajarekî mezin e belkî sê milyon çar milyon tê de dijî û taxê wê pir in ev jî wê pirsgirêk e. Ya çara din jî çara din jî wê av Wê ji serê wê ji seda Hesekê a ku keve bakurî Hesekê wê ji wir bikişînîn û ji xwe îsal av ji wir kişand. Bi rastî ew avaya jî xewidî ev ev cara hanê jî gelkî dûr e. Ya din yanî ana wek xutakê heye ku ev ev Tirkiye ku berdewam bike avê li ser Hesekê qut bike ana xutak heye projeyek heye ku bîra bikolin li seda Hesekê dorî sîh bîrî ew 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 bîrana ku bên kolan û bê ser Hesekê ji xwe wê îstixnaê wê ji ava a serê kangê bi car kêr bikin. Baş e, Yanî ez ji her dikarim sê bêjim ev dare, ji pirsgirêka her sê vê. çareyên ku te behs kirî kîja cewab bêhtir nêzîk e ku bikeve bicîkirinê de da ku bi hawara xelkê ve herin avê ji we re dabîn bikin. Yanî yanî gor karmendê ê dezgeha avê ji me re dibêjin, dibêjin ana hela gor ber destê me sarincê xelkê xelk bê av bimînin em ê bi sarinca li ser wan berakin. Ev sarincê avê ji ku tînin? Ji bîra tînin. Bîrên hene ava şêrîn li rojhilatî Hesekê li wê derê wê ava şêrîn bînin ev hela îsafî li ber destê wan wê li ser xelkê belav bikin. Gava ku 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 ev av yanî qutkirina avê wê berdewam bike yanî negiyên çare çarak siyasî ji xwe wê xuta xwe mecbûr in xuta xwe a ku sî bîrî ku li ser de Hesekê bikorin mecbûr in. Lê Yanî gorî ev karmendê avê, dezgeha avê dibêjin bê ana yanî sibe bi xêr sibe gor dibêjin sibe wê şandeyek têkelî bi Rûsya re bikin ji ber ku Rûsya ew yanî mesela avê ew tedexul dikin ne rêcîm. Wê Rûsya dîsa têkeliyê tirkar bike ji bo derfetê bide karmenda ku vegerin karê xwe. Gelek Belê. spas ji bo nûçegihanê Erkê Dara Ebdo ku tu min re bûyî. Gelek spas. Belê tu me çavan êje bûya jî min gihitna gihiştina dawiya bultenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Li Efrînê binpêkirin û guhertina demografî berdewam e û malên Kurdan bo Ereban têne firotin. Rejêma Esed karwaneke leşkerî şande gundên navbera bajarê Kobanê û Girê Spî de. Rûsya davakirina bingehên leşkerî de li rojhilatê Çemê Feratê berdewam e. Jimareya qurbaniyên ku bi sedema vîrusa korona jiyana xwe ji dest dane gihiştiye bêhtir ji 2000 kesî. Her şad bin.